Abdallah Hisên bavê Şêro xwediyê ofîseke xanûberan ji Qamişlo li gel min e. Bavê Şêro bi xêr hatî. Li Qamişlo Ser sera ser çava. Ser û çavê te sax be. Sax be gelek spas. Te her hebî. Min xwest bizanibim niha çawa ye, bazara we çawa ye, kirîn zêde ye, firotin zêde ye, rewş çi ye li cem we niha? Xwe sax be gelek spas mamosta. Em gelekî kêfxweş in ku ev derfet da me ku em karibin dengê dengê ticarê eqarata di Qamişlo de û Cizîrê de em bigihêne we û ya dûa jî em kêfxweş in ku mêvanê te ne. Tu her hebî. Gelekî spas. Ez jî kêfxweş im. Ez jî kêfxweş im. Wey tu sax be. Gelek spas ji te re û ji qenata we re. Ser çavê min. Mamosta ji bo kirîn û firotinê anha demeke yanî tu zanê piştî 2000 piştî meseleyê şer di Sûrî de derket yanî dem bûn wextina şixul çêdibû wextina disekinî wextina û dema ku milet hacirî geleka jî xaniyê xwe firot. Ev insanê ku derketin derve îro pere çêdibin didine bi eqarat yanî ji xwe re dikirin yanî dîsa li welat ji xwe re eqarata dikire ê xanî bê ê hewş bê ê erdek bê ê elmuhim yanî herikî ji xwe re dikirê. Bi rastî ev demeke yani şixulê sê çar heyva gelekî hereke çêbû hereka firotin û kiryariyê û hazirî jê re nebûn bi rastî jî yani hazirî ji vî karê hare wilo kar hemû pev re derket hazirî jê re gelkî nehatine kirin. Ji ber wilo jî hinek astengî derdikevin. Ji bo meselê qaxeta, ji bo meselê qaxeta, ji bo meselê Yani meselê qaxeta hinekî Tapu yani kek bavê welat. Tapu qesta te bavê şêro. Tapu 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 Tabu tabu çê tapu çê dibe bavê şêro. Tabu çilo çê kewî hebû ji xwe ev astengiya me ya herî mezin e di vê mesela taboyê de ku berî niha ê ku anha ê me belediyatê me şehredariyê me dawa qaxetê dewletê dikin û dewlet ev saleke nîne û di di berî ku dewlet herê jî bi hezarê insana hebûn ê ku ê ku hewiyê wan hebûn hewiyê wan hebûn û qaxetê wan hebûn û ê ku hinek ji wan tiştek ser navê wan nedihatine dayîn hinek jê emniyen tiştek dihate ser navê wan. Bi rastî ji bo meselê tabuwa û mekteb tewsîq el eqarî ji wextê ku rejîm çûwa hatiye girtin. Yanî ev jî astengîke mezin e li pêşiya me bi rastî. Aha. Baş e tiştekî din. Biha bûne yan erzan bûne? Mesela kî perê wî hebin. Tu dibêjî çi fikra te çi ye çi bike bi wan peran? Ê mamosta yanî eqar ê daminê herî dinyayê de ne di Rojava tenê de di her derî de daminê herî esasî ye ji bo ji bo insana. Yanî ji zêr jî û ji borsa jî û ji hemû tiştî miamentir e yanî meselê eqar ji her tiştî baştir e. Ahna te Metre bi çi qasî ye li Qamişlo bavê Şêro? Metre bi çi qasî ye li Qamişlo şiqe? Metro ji harê heta harê ferq dike mamoste Dilbixwîn. Ji harê heta harê ferq dike yanî mesela mantîqana metro gihaye 300 dolarî, 250 dolarî metra murabba. Li mantîqana metro 150 heye. Bes herwe herwe bihaye. Yani bihaye yani carna jê dostê me me re diştexilin yani dibê ew li Ewropa newlo ye. Baha ye wela min nizanî bû ew qas baha bûye wê demê wê demê baha bûye hûn bazarê muamelê bi dolar dikin yan bi lêra Sûrî? Mamoste ji 2018 de kes ji me teamulê bi perê Sûrî nake di meselê eqar de hemû bi dolar in. Bi qist kes dikire kirîna bi qist heye kirîna bi qist heye teqsît. Meselê qista hene, meselê qista hene, ê neqdî hene. Yanî şiqa hereke çêbûwa. Bes li gor wê herekê hinekî astengî astengî hene. Yanî bi rastî astengî derdikevin. Ew jî dibine bar ser pişta milet. Ev insanê ku dikirê ev jî dibe barek dibe ser pişta wî bi rastî. De karê we xweş bû. Yani kêmanî dema ku hereket têkeve bazara xan û beran eqaratan êdî karê we jî xweş dibe. Ne ev ji bo we baş e. Ekîde ekîde karê me xweş dibe û em jî kêf xweş dibin miletê me dikirê ê ji derve dikirin yanî wextê ku dikirê yek istiqrar nefsî bi insan re çê dibe ku inu xilas ev insan her wê li welatê xwe vegerê. Rast. Salekî dî bê du salî dî bê xaniyî wî heye wê vegerê mala xwe. Rast e. Kirîna xaniyan, kirîna zevî bi welat ve yekî girê de. Gelekî spas, kêfxweş bûm. Abdullah Hisên Bavê Şêro, xwediyê ofîseke xanûberan ji bajarê Qamişlo. Mala te ava. Wey tu sax bê, gelek spas ji te re jî û ji mêvanê te re jî sax bê. Ala eynî serçavê. Gelek spas.